Zeviyên bazdayî ji agirê şer û bevçûn di kolanên tî de li henaseya jiyanê digerin. Çavên şil ji tirsa rêwetiya hêviyan werdozeya rengîn mayînê dikin û bi kela dawiya girî re fêrmisk diforin. Guhdarên hêja silav û rêz ji şewere di xelekek nû de ji bernameya Keserên Bîhîviya û di xeleka me ya îro de mêvanê me kesekî dengî wî kelogiriye û keserê li gewriya wî Hin giriyê mala xwe dike ya jê revî û hin giriyê herdu kurê xwe dike yên şehîd ketî û hin giriyê hêvîn dike ya tirsa wî ku jiyana xwe ji dest bide. Guhdarên hêja ka em bi hev re guhdariya çîroka keserên bavê hêvîn bikin. Destpêkê em xêrhatina te dikin di bernameya Keserên Bêhêviya de. Ehlen ehlen. Dîsa em xêrhatina te dikin bavê hêvîn tu xweş guhdarên me re bidî naskirin û tu ji me re behsa rewşa jiyana xwe bikî. Em kurmancên ê Eyn Erebê ne, xelkê Kobanî ne. Navê min Cum'a Xidir El Elî. Em li gundê Kobanî ne. Bes va sê salên teqrîben em hatin me xanî li Dêrizorê ava kiribû li nava Ereba. Îcar xaniyê me xira bûn û malê me çûn û du kurê min jî şehîd kirin û her du kurê min jî naka her kurekî wî pênc keçikê xwe hene naka gîzî dirû sixra min daye û naka em hatin ew nav kurdê xwe em me baz da em hatin nav kurdê xwe îcar em hatin vî welatî li Bab el Hedîd Ciwadiyê çar car Çar çadir dane me. Her betanî dane me û alîkariya me jî kirin. Bes naka ê min bi xwe ê dirûrî ê bi min lazim şarekî wed'ê min feqîr im te'ban in. Birêz Cemal min bibore lê her wiha te keçek heye navê wî Hîvîn e û di êşekî de derbas dibe. Tu ji me re behsa êşa wê bikî û tu behsa jiyana wê bikî çawa derbas dike. Keça min gurçika wî xerab ye. Navê keça min Hêvîn. Hêvîn umrê wî şeş salî ye û gurçik zer'a kiriye du milyon sê milyon lazimî wî ye. Û ez pakî xaniyêm xerab bû du kurêm şehîd bûn em nikam heqê wana wînim. Komek kulfet zarok di rûyê min de ne. Vê keça min ku bibe emelîkirin û binecihe wellehî gava ku dibê ax ji kezeba me dere û dilê me. Digele û birêber û vaka çavên malê keçik zehmet e lewik zehmet e wellehî bi Xwedê ne ez radizêm ne diya wî radizê. Bira welleh elezîm em wed'ê me gelekî gelekî te'ban e û di heyata xwe de jî em neketine çadira bes welakin mecbûr man di destê îdaes em reviyan hatine vê derê em li Bab el Hedîd li hembera haciz in çar çadir in çar aîle ne yanî rozekê nan heye di roza din ne wed'ê me gelekî sey ew te'ban e. Ê dirûrî keçika min emelî pê lazim e, gurçika wî bavêzin gurçek pê lazim e. Û çar keçê min û xêzne vî zî hene. Û du lawek bûn, naka kilawek ne mangî di du bûn, ê mezin bûn yek 15 sal, 17 salî, yek zî umrê wî 20, hevalê şehîd bûnî meram keçê di wan zarokê wan li ba min in. Ev çiqasî hêvîn e têşê? Hêvîn umrê wî şeş salî ye. Ba deh hêvîn zî ew nexasî pê re çêbî ew ê gurçikê me pê re got yanî me kerir kir. Wellehî va teqrîben bû deh hêvê wî. Ewil me nizanbû ewil keçik nexas bû ket. Piştî ku nexas bû ket rabû me re kir doktorek Dêrizorê heye. Yekî ereb e. Çû îşaa wî kişand û textîta wî girt û der kir tehalîlê wî bir got eva gurçika wî got milteh be. Ewil. Rabû îlac dayê der kirin îcar hîbeka 20 roza hîbek çû roz bi roz zêde dike. Min ji wê derê teq bire Heleb. Min bire Helebê li Helebê min 150 hezar cem bû min çû tê da di îlaca û dermana û di îtêla piştî 150 hezarî û em cem doktor vegeriya got înşallah têva di îlaca bî û tiştekî wî namîne. Îcar piştî ku îlac manîn îlacê wî gî misekin û aneka jî ew gurçik werimiye. İltihab girtî werimî min tehiye xalsê yanî res bûyî. Heseba tiktor ku min ra dibêjin. Ez bim wed'ê tiktora min ra dibêjin wellehî res bûye xalis. Yanî zivir min weda ve bi ev kurçik zivir û hîveka dinê ku nêv çêkirin. Ê bavê te gurçika tinê ê keçikê bikuze. Û em xwe welle perê me tune û em feqîr in û hebe ê destê min der tê hebe artıq naka bi sara ketime. Welle êşa wî carna ku bi şev tê êşa wî wexta gava ku dêse welle qîze behra wî ye digirî. Welle digirî carna ez jê aciz dibim diyeka dêya wî caka wî hev pêra rûdine. Ji hukmê ku em pêra rûnin yanî îlacê wî pir em ê bidinê fayde nake. Û carna zî bisekin ku em dinê wellehî bas dibe bes ne birde zêde. Bes wellehî mesela giriya wî û mesela halê wî wed'ê wî em bi şev dikevê heya roz derkeve wellehî em xew nakin. Goreyî ku em dermana û îlaca didine wî. Bi rozê kêm e. Êşa wî tê wî bi rozê kêm e. Bes ema ku dikeve şevê wellehî em bi ra nacin heya sibê. Ê banke bavo anê ez mirim, bavo anê ez mirim. Ino îlac em çiqa ez Paça dikine ava germ ê zemanê me berê. Me paç paçê em ê ava germ dîr ser hêla gurçika wî parekî mirtah dibe. Gava ku ew paça cem de ew êş em şûna xaye. Walla em ne tehemilîn û ne malê me zanî ku yanî wed'ê me bi xana ka sey'e me got yanî xaniyê em xira bû xaniyê em hebû xira bû û ew du kurê min bûn zî hew jî şehîd bûn û zariyê wan zî hew jî ketine sixura rûyê min. Hunaka elhamdulillah em hatin civadiyê de sekin bûn Bab el Hedîd em çûn ba helale ba çiyê camê re navê me nivisandin der kirin alîkariya me kirin çadir dane me betanî dane me elhamdulillah riz dane me eyne dane me Xadê xêra wan qebûl ke bes ê me ê dirûrî bi me lazim perê min tune ku ez vê keçikê emelî kim bes wellehî Me got em aciz dibin, in ji êşa wî û gava êşa wî tê wî ne erd û ne ezman wî dihemlîne. Gava ku diya wî zî wellehî feqîr û ew zî saet ya zê sevê da zê sevê carna saet du diyê sevê ê têke hemêza xwe vir da bibe wê da be bi ser feqîr û welleh ew zî zê artıq aciz bîye. Leenno aciz bû ji hêvînê leenno ne rozeke de roze biba deh hêvin. Û em dibine doktora dibê wellehî ila ev vana îlac canê misekenin lazim e dirûrî emelî ye bî lazim e. Welleh bi xwe ez bi xwe bavê yê me ez gelekî aciz dibim. Leenno hêvîn gava ku nexwesiya wî êşa wî tê wî wellehî kevir nahemlînin. Û zarok e û gava ku wellehî digirî gava ku digirî welleh ez jî digirîm. Welleh ca wî jî digirî welleh xa wî jî digirî. Bes Xwedê zane çek bi destê me tune ne. Û ne mesela 10,000 û 15,000 û 100,000 ku em bavêjin camê re deyn kin. Yani ev ameliya ev gurçik wellahî ku rake û amelî ke teqrîben milyonek me lazim e. Û ev ji vê milyonê 50 20,000 di malê de tune ne. Û em newêrin vegerin Dêrizorê zî xaniyê xwe bifiroşin xanîkî xirab bûn û der bû de esketê û em destê wan me baz da û me destê mehna xatirê namûsa xwe baz da. Û bes ne mehna xanî û ne mehna milk. Elhamdulillah wallah em hat em gîsne vê derê em naka wallahî wed'ê me elhamdulillah dimese. Bes ê wed'ê namese hêvîn e. Hêvîn dirûrî gerek e ku emelî be ku mehna ku reyh be ku em jî pê re mirtah bin. Wallah ez wî cawî jî ne em nizanin nên bixwin û em nezanin rehetiyê rûnin û em nezanin çaka xwe vexin. Gava ku bi şev dibe êşa wî ekter jî bi şevê tê. Carna bi ro tê sivike bes bi şevê ekter jî tê. Çi sedem bî ku tu gihayî astekî ku tu bigerî? Eywa. Xamin, wellehî tu zanî em miletê me Kurda heger em heriyê bixwin em nagerin. Bes ana ka mana xatirê hêvînê ez destê xwe li ber alemê vedikim. Leenno mesela hêvînê ne mesela pênc 10,000 û 15 û 20,000 e. Mesela hêvînê giran e û hêvîn Yani emeliyayê me got yani teqrîben 700 800 hezar pêk lazim e. Eva anaka di çadirê de me mecbûr mam ba min kirî hemêza xwe ez di pê digerim leenno qudreta min nema. Qudreta min tune ku ez emelî kim yek wed'ê me tune ne û li ciba me tune ne. Ez hê ku ez mecbûr kirim ku destê xwe li ber alemê vekim mana 50 wereqî û sed wereqî wellehî hêvî ne û nagê hevdu. Yani ew pênciyê bidine min, ew sedê bidine min zî emeliya wî nagê hevdu. Bes ez ê pê îlacê wî bikirim. Yani îlacê wî bes ebara bikirim ku parekî pê re yehbe û lewekî dinê tu bixwazanî em miletê me Kurda Rojava elhamdulillah em destê xwe ne vedikin û ne derdikin û yani heger em bes hêvîn hîs kezeba min e dilê min pir sewte hêvîn hîs ku ez ne bes bigerim ez kanim ez kanim kondra alemê maç kim. Mana xatirê kezebê. Hêvînê hêvîn kezeba min e. Hêvîn siye min xar kir. Hêvîn bira malê min kî here bes hêvîn sek bêne. Du kurê min şehîd bûn bes. Her du kurê tê şehîd ketîn çi emrê te bîn? Yekî emrê wî 20 bû wê yekî jî 17 bû. Erê wala. Û her du zî mizewec in. Naka her du pîrekê her du jî li ba min in. Ê yekî sê ê kurê min î mezin navê wî Yûsif Cim'a. Çar keçê xwe hene. Wê ê li pista wî Seyîd bû Rifa'î Cim'a. Ewa jî emrê wî 17 salî ye. Du keçê wî hene. Ewana zî gî mecbûr bûne we ketine sixrastiyê min û Xwedê wana qismetê wan tîne. Rebbî Xwedê wan rast keda tîne. Û elhamdulillah bes hema hêvîn çêbe wekî dinê ez tiştekî miletê xwe yê Kurdan naxwazim. Ev gera ku ez digerim ez nedigerim. Alem naka dibê walla Kurd nagerin em Kurd nagerin ku em bi axê bixwin. Bes em mecbûr in mana xatirê emeliya wî heqê ilacê wî tine li ba me. Ê ku îro bawer dike zî me bawer nake. Gava ku kete televîzyonê bira were li Bab el Hedîd em çar çadir di wê dê ne. Wed'ê me binêre min de ka em çi wed'ê de ne. Walla em di wed'ekî seyî de ne. Rozekê nan heye çar roza tune. Zarokê me kî biçûk in. Yanî bi çar aîle ne ka ê me bi xwe ê me bi çar aîle teqrîben heft betanî dane me. Heft betanî çar aîle qîmet dike. Em si nefer in. Si nefer çar çar betanî. Te çi qîm kê yanî? Wallahî wed'ê me gelekî gelekî ne baş e. Erê walla. Dermanê hêvîn pê peyda dibe vê tişta didine te. Walla xa min tiştê ku dine min bala xwe bidê. Wallahî ma çê walla dermanê hêvînê pê peyda nabe. Leanno dermanê hêvînê her raçêtek lekal ba min malê ye her raçêteka wî 25 hezara ye. Du raçêt ba dirûrî lazim in ê ku dermanê wan ê ku em pê bikirin yanî ev her du wesfe pê heqê wan 50 hezar e. Walla tiştê ku dine min ez difiroşim û ez Xiradê xazî difiroşim Wallahî nîv raçêtê teqrîben dikirim. Nîvê rubê îlac dikirim. Îlac kamil min cara nekiriye. Îlac kamil 50 hezariye giran e li ser min. Erê wallah. Te çi karî dikir dêrê de? Wallah dêrê de ez bi xwe pakî felah im. Xaniyê min heye, zeraetê min heye, erdê min heye. Bes erdê me ê genim e, ê ceh e, ê nîska ye. Bes va bû sê sal û vir de em nikarin ne genim biçînin û ne nîska biçînin û ne tiştekî biçînin. Kehrebe li ser me zanî qut bû û av nema û îda esnêne ne zarok derkevin derva û ne filan û elan derkeve derva. Nahêlin kesî ku eger me bigirin dike me bikujin. Heger em xwedî de xade zî dike tu meke hebs mescûna hebsçî bin. Erê wele. Tu ji me re behsê kî hûn çawa jiyana xwe derbas kin bin kona de? Wele xa min di bin kona de em naka li bin çadira de ne. Wellehî hesîr tune. Ne min got min got em naka mewcûd in çar aîle. Bi çar aîle teqrîben şeş betanî ne û si nefer heye. Û gava şev dikevê wela zarokê me em ê wa em ê her çar pênc zarokê xwe betaniyekî bavêjine ser û dinya sar e bi şev dibe cemde dicivine hevdu wellahî ev te ra çi bêjim yanî wed'ê me gelekî sey e. Betanî ev kêm in yek û bi şev dikevê hem jî ha. Wela xarana zaroka bi xwe kêm e. Leanno ême bi xwe defter ailê me gîl Dêrizorê man. Xaniyê min gava xirab bû defter aila me li Dêrizorê ma. Yanê mewad bi xwe naka kêm didine me ille dirûrî defter aile ji me dixwazin. Û defter ailê me di bin xanî de man. Gava şev jî dikevê ne dar heye ku em pê çayê çêkin. Gaz nîne, tebax nîne. Walla carna carna em çekê kevin ku li erdê dibînin em dikirê ku bikine bin kevir. Kevra datîne ser çayê xwe pê dikin. Û cîranê me jî di cara me alemkî xwarina me ro her rozê çênake nîvro esr mixrib. Ê her çar ve ailana jî me gotî yanî ne tebaxê wan hene û ne gaz heye. Yanî namûsa me giya yeke gava ku yanî çêsme tune xarcî tune em bên xarcî ku pîrek herin çolê yanî tune ne erdê dûz e. Yanî walla zor e li me zehmet dibe. Yanî va teqrîben em bû deh 15 roz em hatine wellahî mana va pîrekê xwe em behdilîn û zarokên me biçûçkin wella bi ser serma li wan dixe û xwarina me bi xwe kêm e û gelekî gelekî em te'ban in. Gava ku em te'ban dibin em mana benda xwarinê te'ban dibin yek û ji ber şev dikevê em dicemdin ne gazê me hene ê ne tebaxê me hene ê wellahî ema û çekê me jî naka xiziyettirî bi ev ê li me tune ne. Yanê tevdîr ku em bedil kin tune. Wellahî em zî wergin, pîrekê me zî wergin û zarokê me zî wergin. Her yek her yek bi kincekî tenê, bi gelabîkî tenê, ew patronekî xwe ye, ew patron tenê ye. Nû elhamdulillah hebû li Dêrizorê bes me bi xwe nanî. Me bi têra xwe nanî. Me em ecele bûn û xaniyê me xwe re qesb bû em nehatin. Bi gava em hatine me xwe bi xwe re nanî. Anaka zarok wed'ê zarokê me mêzeke walla herekî zêtirî çekekî lê tune hew jî ê havînê ne tenik in. Xwarin ev tara wellahî alîkariya me dikin. Yanî xwarina me tînin ne ku nînin bes wella kêm tînin. Erê wella xwarin ji me re kêm tê. Leno em gelek in em teqrîben teba zaroka teqrîben ê heçar aîle sê însan hene. Bi vî sê însanî rebtek nan dikê me. Ew rebtek nan 24 nan tê dane ew rebta. Bes em qîma me nake. Û yanî wekî dinê jî naka têkeve hindir çadirê me bira têkevin werin bibînin wed'ê me di hindir çadira de naka zeyt tune, rûn tune, şekir tune, çay tune. Yanî em gelekî gelekî me kê gotî em aciz bûne û em wellehî te'ban in wed'ê me zor te'ban in em. Zarokê me nexas dibin, zarokê me pîrekê me nexas dibin. Ê ciyê derkevin çolê tune, dar tune ku em pê a çay çêkin nan bixwin. Ê gaz tune ne, apûr tune ne, tiştekî ba me bi xwe tune ne. Ne ard heye ku bikin nan, ne şekir heye, ne çay heye, tiştekî me re nîne. Rêzna çadir û çê her her eynedeke me du betanî ne. Ma du betanî çadirê de çê qîm bike. Şev dikevê wele nem go wele heya sibê zarokê me digirîn serma ra. Ji hêlekê de serma ra, ji hêlekê de dibiçina ra wele. Yanî rebtek nan, 24 nan tê de em se însan in. Ma ev sê îzana heya roja dinê çi qîm ke? Wellehî wekî dinê jî birinc tune, şekir tune, îşte riz tune. Ji ber çi tu karekî nakî li vê derê? Wellehî xamin ku kar ez karim karekî li vir jî bikim. Bes karê ku ez li vê derê bikim yanî ev kara roja emal dike çi bişuxulim? Ne dike amil bişuxulim. Wexta ku amil bişuxulim bira roja amil 500 wereqe be, bira 600 wereqe be. Bira hezar wereqe be. Hezar wereqê me ana ka wellehî qîma qîma nan û xwarinê nake. Leno ez bi xwe min te re got, min got du zarokê me hene ê şehîd bûnî herekî wa ê yekî çar e ê yekî didin e. Ê vana û ê min bi xwe ê min bi xwe çar keçê min qêz nebî hene. Kurik tine law tine qêz neb her du lawkê ku şehîd kirinî. Naka alîkariya ku el vir bikim ku el bi derê bişuxulim e kanim îş bikim û bişuxulim bes wellehî îşê ku e bikim bi xwe yanî bira roja min hezar kiqat be ew hefsid be ew heysid be ev heysid hezar ne qîma nanê zaroka dike ne qîma derekî dike. Wala em mecbûr digerin û xedme ne gereva mecbûriye heva misaedê alîkariyê dixwazim ku bes misilmanek mana heqê îlacê vê keçikê û heqê nanê zaroka wînim û me kê gotî wellehî em bixwe ne em kar em gerê nagerin ger elhamdulillah cem me kurda eyb e yanî em liyaqê xwe nabînin bes gava ku mero di avê werbe mecbûr darekê bigire xwe va derkeve meka însanê fetişî. Ê min aka mana vê wellehî em nikam an nikam bişuxulim leno şuxulê ku mitehedded ku hezar wereqe be wellehî min ra wefî nake. Leno hezar îlacê vê keçikê er du du wesfe 50,000 lazim e. Anaka ba berî naka go min go welleh 50 hezara qîma vî îlacê vî ez zê rubekî dikirim. Rub raçê dikirim şuxulê tazde 13 hezara ku destê min dikeve ez zê îlacê wî dikirim. Îlacê wî kamil naka cem min tune ne. Û ev gera ku ez naka destê xwe li ber alemê vedikim wellehî gava ku mana mana keça min ku ar be ez ê têkim ez zanim eyb e zî û welleh ne liyaqî me zî û solê wergî ne bas e zî bes ez mecbûr mame em vê yekê çêkim inu mana xatirê keça xwe lenu ne malê min heye ne perê min heye ne zî em çadira de ne wed'ê me gelekî zor te'ban e û ev e li me. Bavê Hêvîn bi dawiyê em spasiya te dikin ku tu bî mêvanê bernameya me, bernameya Keserên Bêhîviya. Û spas got te derfet da me da em te re biaxivin spas. Ehlen sehlen. Em jî behsê ewe dikin û der dikin. Mekan bara gotî ji we re gelekî zor zor behsê we dikin û em gelekî ji we hez dikin û em gelekî ji miletê me hevala û kurda gî hez dikin. Guhdarên delal bi dawiya xeleka me em hîviya saxiyê dikin ji hîvîn re û hîviya rojên geş û xweş dikin ji malbata wê re. Guhdarên me û heta xelekeka din ji vê bernameyê hûn bimînin di xweşiyê de.